Îro ron derketine meşek me çêkirî ji bo va esîrê me. Baran tê û cew nexweş e. Bes em mecbûr derkevin ji bo va esîrê xwe. Esîrê me di zindana de nêxistinê dixwin û gelek tişta dibînin. Ême yanî miletê me tune. Derneketine dibê baran em dernakevin. Çima dernakevin? Esîrê me di zindana de nêxistinê dixwin û welle heval hevalkê me nê esîr hat berdan got sibaha eydê ku em rabûn em giş digiriyan. Musteedin ji bo hêsîrê xwe go go kevir bi ser me diwerin em ê derkevin. Yanî ber kes nefikire em ê riya bigirin, em ê derkevin heta hêsîrkî me hebê em di mal de narûnin. Yanî zarokê me em nizanin birçî ne, tî ne, tazî ne, diezibin xortê go derketî Hemû dê ew xort diezibin. Em me gotiye jî û em ê derkevin. Me soz daye êsîrê xwe. Heta êsîreke me di va zindan de hebe, zindana de em ê derkevin. Baran bê, çi bê, berf bê em ê derkevin. Birayê min esîr e. Em bi hêvî ne êsîrê me berdin. Ne em derketine bes ji bo birayê xwe em bi hêvî ne. Bila baran lêkê, berf lêkê. Tazî bê dixwin em jî dixwin. Birayê min derxînin. Ne bes birayê min, êsîra giştî berdin.